Belê em niha diçin kak Ebdulrehman Gelo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyeyê ser hêla Skypê bi me re ye. Kak Ebdulrehman dem baş. Dem baş, silav û rêz. Kak Ebdulrehman gelo wê ofîsa we wê bê girtin yan jî win ê ruxsetê pêşkêş bikin? Belê, ez dixwazim berî bersiva vê pirsyarê bidim. Ez dixwazim bêjim di vê qonaxa hestiyar de, qonaxa ku îro Kurdistana me, miletê me di bin êrîşên hêzên reş û tundrew de dijîn, îro ev êrîşên dijî tên li hember me. Yanî bi rastî em wek dijberîkê li dijî xwe dibînin van kiryaran, van fermanan. Ev ferman dikevin xizmeta dijminê me de bi temamî. Û em dibînin ev kiryar belkî dijberiya projeya Îranê bi xwe ye îro ku li wir jî şerê me dikin û li vir jî şerê me dikin û bi her awayî dixwazin bikevin. Yanî mixabin heger heger zanibin heger zanibin DAIŞ metirsiye li ser Kurd Kurdistanê li ser berjewendiya miletê me dibe asteng di pêşiya Pêşketina me de an azadîxwaziya me de heger zanibin û va kiryara pêk tênin karesat e. Karesatek mezin e. Eger nizanibin dîsa karesat e. Mixabin dîsa karesat e. Belê. Em vegerin pirsa xwe mamoste. Mamoste Ebdurehman vegerin pirsa xwe. Wê mekteba we, ofîsa we wê bê girtin yan wê ruxsetê pêşkêş bikin? Em ê bi hemû hêza xwe, em ê bi hemû hêza xwe, em ê xweragiriyê bikin, em ê destê xwe di ber xwe re bernedin. Ev destkeft ne destkeftê Partiya Yekîtî ne, ev destkeftê miletê Kurd in li Rojavayê Kurdistanê. Berê jî me kar kiriye, em xwedî projeyê siyasî ne. Em tu carî karê xwe yê siyasî narawestên di bin tu tehdîda de. Û berê jî belkî rewş ji vê rewşê zehmettir bû, dîsa me derbas dikir û dîsa me karê xwe dikir. Mamoste eger ofîsa we hat girtin, eger ofîsa we hat girtin, hûn ê çawa eger ofîsa we hat girtin, hûn ê çawa karê xwe yê siyasî berdewam bikin? Karê me yê siyasî wê berdewam bê li her cihî. Karê me yê siyasî wê berdewam bê li her malekî, li her. Li her meydanekî, li her semînarekî, yanî çawa me karîbû berî niha di zemanê Mihemed Teleb Hilal ku em wek divê em li ji govekî diçûn govekî diçûn hewşekî me karê xwe dikir, ez bêjim ew milet wê karibê berdewam bikê, bes ez dixwazim tiştekî bênim bîra bîra. Hineka îro miletê me di qonaxa serkeftinê de ye. Bila xelk bizane îro miletê me yê Kurd di qonaxa serkeftinê de ye. Qonax qonaxê dikişînê em di hala serkeftinê de ne em ne em tu carî paş ve naçin. Belê. Îro ro îro em di pêşrevê de ne. Li Kurdistana Başûr em di pêşrevê de ne. Îro ew ew bandor li vir wê vegirê. Bandora pêşreviyê wê li vir vegirê. Em Mamoste. li pêş in em tu carî. Em bi hêvî ne, em bawer in bi doza xwe. Çawa em ê şûnde vegirin, çawa em ê karê xwe yê siyasî rawestînin. Bila kes vê xewnê nebîne. Belê, wê karibin ofîsê we bigirin û karê we rawestînin? Karê me narawestî. Karin ofîsa bigirin, karin serê me bişkînin bes nikarin serê me bitewînin. Serşikandin ba karin bes sertewandin nikarin. Belê, Biryara dadgehê win pêşbînî dikin wê çi bê? Ew biryar em pê ne têkildar in. Em ne têkildarê yek biryarê ne ji ber em ne em ne şirîkê wan in. Belê. Yanî ew ji xwe re çi dibêjin wê bêjin çi îcraata çi pê tîn çi biryara jî bikin wê wek xwe bikin em jî nek têkildarê yek biryara kantonê ne û ya rêveberiyê ne. Piştî Bajarê Girkêlegê wê karibin ofîsê we li deverê dî jî bigirin? Li vir tiştek tê bîra min, gor pirsa te tiştek tê bîra min. Dewra Encûmena Niştîmanî Kurdî ew tê bîra min. Eger encûman îro bi rola xwe ra nebe, mişkileke, problemeke mezin e. Rola wê çi ye mamoste? Gerek bi çi rolê re bê? Zimanê Kurdî gihaye duriyanê, yanî bi erebî dibêjin muftereq turuq, yan divê bi erkê xwe yê netewî rabe û bi kargêrî xwe tefîl bike. û bergêriya va kiryara bike yan jî divê rêkek dî em bibînin ji xwe re em wek divê em bedaile bigerin. Belê. Yanî îro barê mezin li ser milê Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Baş mamoste, bedail çi ne? Ev bedailê got behsê dike wê çi bin? Bedail wextê ku em dibêjin îro îro welat di bin welat wek cografiya siyasî di bin kêrê de ne û wek divê tên teşrîhkirin di Rojhilata Navî de em ê wê gelek tişt hebin ku em li ser bisekinin wek ereb dibêjin fî hînîha û karin bêjin. Belê belê zor spas mamosta Ebdurehman Gelo endamê mekteba siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ser hêla Skypê tu bi me re bû.